Endamê Fermandariya Navenda Parastina Gel û Serkirdeyê pkk Murad Qereyilan di medya nêzî pkk de peyameke vîdeoyî belav kiriye, tê de nirxandinên derbarê pêvajoya çareseriyê û çekdanîna pkk û rewşa navçeyê kirine. Murad Qereyilan bal kişandiye ser xebatên pêvajoya çareseriyê û nîqaşên derbarê statuya Abdullah Ocalan. Dibêje, Ev kar ne karekî ji rêzê ye, pêwîstî bi yasayeke bingehîn heye. Beriya her tiştî divê statuya Ocalan zelal bibe. Ew danûstandkarê serekî û muxatibê yekem yê pirsa Kurd e. Ji bo ku aştî çêbibe û biratiya gelan pêş bikeve, di rêza yekem de pêwîst e Ocalan azad bibe. Ji bo çekdanînê jî divê ew bi xwe pêvajoyê birêve bibe, Murad Qereylan dibêje, Divê hebûna gelê Kurd bi nivîskî bikeve yasaya komarê de. Niha di yasayên Tirkiyê de Kurd nînin. Eger ev her du merc, azadiya Ocalan û naskirina yasayî ya Kurdan pêk werin û yasaya entegrasyona demokratîk derkeve wê çaxê gerîla dê li ser vê yekê rawesta. Heta ku gavên yasayî neyne avêtin, gerîla dest ji çekan bernadin. Divê dewlet êdî gelê Kurd wekî xetere û dijmin nebîne. Heta ku ev zihniyet neguhere çareserî zehmet e. Ocalan niha li Îmraliyê ji bo ku Kurdan bi yasayê bide qebûlkirin tekoşîneke stratejîk dimeşîne. Di beşekî din yê peyama xwe de Murad Qereylan balê dikişîne ser rewşa Rojhilata Navîn û hişyariya Lozana duyemîn dide, dibêje, Ev dem demeke awarte ye. Ew pergala ku Kurdistan înkar kiriye niha di nîqaşê de ye. Guman heye ku bê guhertin û ne diyar e cih bidin gelê Kurd. Em dizanin gelek alî hene niha hewl didin di dîzayna nû de jî ya Lozana duyemîn ferz bikin. Ji bo Lozana duyemîn çênebe divê em bi şêwazekî awarte nêzîk bibin.